سەرەکەکی دێ داعشێ ji dawa Tirkiyeyê tê derxistin. 4 کیلومتران دووری سینۆرê Tirkiyeyê li tenişta gundê Himêrayê xaniyekî xewle heye. Xwedê giravî, akinciyên wî xanî koçberin û bi eslê xwe ji Helebê ne. Barbanga 16 Hezîranê ji nişkan ve refek helîkopterên hevpeymana navdewletî davêje ser wê malê. Hêza hevpeymanê ji mêran 3 neferên wê malê digire bi xwe re dibe û jin û zarokan li cih dihêne. Ji wanên girtî yek jê Hanî Ehmed el-Kurdî ye ku waliyekî paye bilind êrê xistina Daişê ye. Li gor daxuyaniya hevpeymana navdewletî el-Kurdî şarezayê çêkirina bombeyan û girêdana mayînan bû di nav Daişê de. Her wiha el-Kurdiyê ku bi navê Selîm jî dihat nasîn, hêsankar û organîzatorê êrişên Daişê bû li seranserî herêmê. Derbarê vê operasyona xwe de hevpeymanê da zanîn ku wê plana xwe bi zanabûn û baldarî daniye, lewra ji sivîlan tu kes birîndar neketiye. Sebaretî wan her du kesên bi el-Kurdî re hatine girtin hevpeymanê tu agahî nedaye. Belam ji her tiştî balkêştir herêma operasyonê bi xwe ye. Ev ne cara pêşîn e ku li herêmên Sûriyeyê yên ji hêla Tirkiyeyê ve dagirkirî, serek û xelîfeyên Daişê tên kuştin an jî girtin. Her wekî tê zanîn her du xelîfeyên Daişê Ebûbekir el-Bexdadî û Abdullah Qaradaş yek li pey yekê û her du jî li Idlib'a dibin destê Tirkiyeyê de hatin kuştin. Ev êdawiyê jî Hanî el-Kurdiyê waliyê Reqqayê Berê li gunda warê Cerablusa Helebê hat girtin. Devera ku el-Kurdî lê hat girtin dibin kontrola firqeya Sultan Murad de ye ku komikeke çekdar a girêdayî Tirkiyeyê ye. Kî dizane di rojên pêş de çendîn û çend serekên dîtir ên Daişê dêlwan herêmên ewleyên dagirkeriya Tirkiyeyê bêne girtin. Lê dîsa jî pirs ew e wekî xuya û eşkera ye ku Tirkiye amîr û xelîfeyên Daişê di hembêza xwe de bi xwedî dike ji ber çi hêzên navdewletî dengê xwe nakin.